Şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Geir Pederson ragihandand ku di demeke nêzik de dêlhevkirinekê ji bo avakirina Komîta Destûrî ya Sûriyê encam bidin. Di çarçoveya seredana wî ji bo şama paytexta Sûriyê û hevdîtina wî bi Welîdilmuallim wezîrê derveyê rejimê re. Pederson ji rojnamevanan re roja çarşemê ragihand. Di demeke nêzik de wê pêşketinek di Komîta Destûrî de were encamdan. Got, di baweriya wî de ew ji bo gihiştina alhevkirinê derbarê avakirina Komîta Destûrî pir nêzik bûne. Pederson serbar kir ku wan rejima Sûriyê re rewşa Idlibê gengeşe kiriye. Hêvîdarin ku rêkeftina Tirkî Rûsî di vî warî de vegere bicîkirnê. Herwiha avakirina Komîteya Berhevkirina Destûra Sûriyê û mîkanîzm û bêngavên karê wê komîteyê jî hatine gengeşekirin. Ajansa Sputnikya Rûsî di vê derbarê de li ser zarê ji derên xwe dibêje. Pederson piştî seredana xwe ji bo Beyrût û Moskoyê berê xwe da Şamê û ew yek tê wateya ku jêr fişarekê hatiye. Bi taybet piştî tevlîhevî û têkdana rewşa Idlibê. Wezareta Derfeyê rejima Sûriyê jî ji aliyê xwe ve belav kir û amaje bi seredana Pederson kir û got ku danûstandinan wan bi Pederson re erînî bû. Nîzik bûye rêkeftina Komîta Gengeşekirina Destûra Sûriyê lê divê bi tenê Sûrî serkirdeyatiya vê proseyê bikin bê tudestwardaneke ji derve. Komîta Destûrî ya Sûriyê sê beşan li xwe digire: beşê rejimê, beşê opozisyonê û beşê civaka sivîl. Ji aliyê netewên yekgirtî ve tê destnîşan kirin. Ji bo avakirina komîteyê çar caran nekokîl ser hin navên ku wê bibne endamên wê komîteyê derketine û gengeşe li ser hatiye kirin. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesî jî cê xwe di nava wê komîteyê de digire.